Belê em ê di vê mijarê de bimînin û niha Mamoste Ebdilkerîm Mihemed endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokratîk Kurdistanî Sûriya li Girkêlegê li gel me ye. Dem baş mamoste. Mamoste Ebdilkerîm. Derbarî girtiyên ENKS'ê yên li cem PYD'ê ta niha çend kesê we di destê PYD'ê de ne? Belê mamoste Aziz. Di mentiqa Girkêlegê wa de done du hevalên ew ji bo civînekî hizbî hatine girtin. Ew û hevalê me wê tariyê Edoyê Mekteb Siyasî Mihemed Elî Bavê Nado li Dêrikê hate girtin îro berdan. Çar hevalê dî ENKS'ê li Tirbespiyê hatine girtin ew jî heta weke îro nehatine xelkê girtî li cem wan e. Bê çi li Kobanê bê çi li Efrînê gelek girtî hene, edelekî mezin e neçûka ew zanin netîca va qeraratê ku aliyê û destê xwe têne ser va xortan. Belê mamoste hewlên we ji bo serbestberdana van girtiyên we çi ne? Belê, sedem ji girtina va heval ev heval ji ber em wekî hûn zanin wek ENKS'ê wek Partî Demokratî Kurdistanê îro beşekî serekî ne di di vê tevgera siyasî de ya ku li Rojava ev çalakiyê ku van rojan çê dibin sedem jê ne ev pêşendanê ku çê dibin çi li Dêrikê bê çi li Amûdê bê çi li Qamişlo bê çi li Girlegê bê sedem ji vê ye milet gihaya gihaya Hala nayê qebûlkirin. Ve hala newê qebûlkirin milat tebîî ye tiştekî sirûştî ye ku derkeve cada û şara û ser resîfa bêjin na. Yanî heta kengî ev qeraratî ha welatê hebin ji ber xelk heqîqet na qebûl nake va biryarê ku ne di xizmeta me de ne û ne di xizmeta kurdayetiyê de ne sedem ji vê ye milat derketiye cada. Belê mamoste, agahiyên we li ser van girtiyan çi ne? Gelo rewşa wan niha çi ye? Cihê ku lê girtî ne li kwî de ye? Cihê bi xwe bi lêkolîna kî derê ne ekîd wê hinekî ji me re zehmet bê lê wek xeber ji me re tê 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 hevalên xwe ji xwe tê rimêlan in. Belê mamoste, çima bêtiriya girtiyên PYD'ê endamên di ENKS'ê de yan Yekîtî de? Çima bi taybet wan digire? Ev bêjin berê xwe daye encûmenê. Yanî ew taybetîkî xas û yanî bêhtir in mesela valê PDKS'ê, xwezata PDKS'ê. Yanî erê biryarê ku derkevin ev qeraratê ku derkevin qerara ku xelk derkeve peşindan e, biryar ya Encûmena Niştimaniya Kurdî ye. Dikare bêje biryar ev biryar ya miletê Kurd e. Yanî milet qebûl nekiye em wek ev konê mezin, konê Encûmena Niştimaniya Kurdî em ê biya miletê xwe bikin derkevin Ji ber êş û derdê milet gelek in. Fa tebîî ye ev Encûmena Niştimaniya Kurdî li pêşiya miletê xwe bê. Tebîî ye ew jî berê xwe didin wê bidin kî wê bidin bidin ekîb va hêzê ku li ser wê erdê heye. Belê Mamoste Ebdilkerîm Mihemed endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ji Girkêlegê di riya Skypê li gel me bû. Spas bo te.